Dîsa xala Agirbestê li gundewarê Şamê vegeriya qadê. Piştî guhêzên Artêşa Azad û hêzên rejîmê li ser rawestandina şer li gundewarê Şamê li hev kirin û dê ew Agirbest ji îro pênşemê de dest pê bike. Jêderekî taybet ji Orient News re ragihand got ew Agirbest dê 15 rojan berdewam bike û eger birê veçû dê dem zêdetir bibe. Herûha li gorî heman jêderî ew Agirbest bû cihê razîbûnê li cem aliyên leşgerî û sivîlan got weke destpêka çareseriya siyasî hate nîşankirin. Li bajarê Hemsê hate diyarkirin got girtiyên zindana navendî ya Hemsê û piştî got ev çend roj mangirtin û asêkirin di hundir zindanê de li dar xistibûn, hêzên rejîmê bi bombeyên gazê dijî girtiyan pêk anîn, da got wê mangirtinê bişkînin. Herûha hin girtî rastî eşkence û lêdanê hatin. Jêderekî meydanî diyar kir got hêzên rejîmê zindan ji hemû aliyan ve dorpêç kir û kiryarên xerab dermafê girtiyan pêk tîne. Li gundewarê Dêrazorê tore û hevrêzên şoreşê diyar kirin got rêxistina Daişê ya terorê ji doh êvarî dest bi revê ji bajarên Bûkemal, Muhesen, Meyadîn kiriye û mirên Daişê malbatên xwe ber bi sînorê Iraqê ve direvînin. Herûha nûçekhanê Orient News ji Dêrazorê ragihand got Daişê tirimbêlên xwe yên leşgerî ji gundewarê Hesekê û Dêrazorê kişandin û li hundir taxên bajarê Dêrazorê belav kirin. Hate diyarkirin got ev gava Daişê hat piştî got êrişên Fransî û hevpeymaniyê bi ser xalên heman rêxistinê de bêhtir bûne.